Ez ê behsa krîza şekir bikim. Krîza şekir carekê min behs kiribû. Şekir ji bo Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê gelekî girîng e ji ber ku şekir pir bi kar tînin. Her tiştî şirîn vedixwin. Mesela çayê pir şirîn vedixwin, qehwe jî şirîn vedixwin. Ji xwe qehwe pir şirîn nayê vexwarin. Qehwe gerek tehl be lê li cem me qehwe jî şirîn vedixwin. Îro mehek di ser girtina deriyê Pêşabûr Sêmalka re derbas bû. Çima behsa deriyê Pêşabûr Sêmalka dikim? Ji ber ku şekirê li Rojavayê Kurdistanê ji vê derê, ji Başûrê Kurdistanê derbas dibû. 15 meha derbas bûyî, rêveberê deriyê Pêşabûr Şewket Berbiharî di daxuyaniyekê de gotibû ji ber êrişa tevgerê ciwanên şoreşger bi daran, bi kevir û molotofan li ser deriyê Pêşabûr wan jî bi neçarî derî girtin. Piştî girtina derî bi çend rojan nirxê piraniya kel û pelan li Rojavayê Kurdistanê biha bû. Bi taybetî jî şekir ku êdî hema hema bêjin li bazaran peyda nabe. Li bajarên Rojavayê Kurdistanê welatî çend saetan, çend demjimêran li ser dorê dimînin ji bo ku bikaribin du kîlo şekir bi dest xwe ve bînin. Ev dîmenên ku hûn dibînin yên îro ne, Yên bajarê Hesekê ne, bi dehan welatî di dorê de sekinîne ji bo ku bikaribin şekir bi dest xwe ve bînin. Ev ew dîmen in. Li pêşiya dikanekê sekinîne, bi saetan di dorê de dimînin ji bo bi destxistina tenê du kîlo şekir.